دما وخوش به گهدارن هیوی اف ام. از هوجین هادی بوارمد خلک کنودش کوشیا رادانا کلیلکان. گهدار ما گدران زاروک و درتکوه گلو چه سروا خویاد که اونه چه بکن گاوا گدران و درکون. امید و خلک دش کوشیا رادانا کلیلکان ناس بکن. gelek bizîşk dibêjin gava gozarok dirana dertixin ew tanagirin û iltîhab diguhê wan de çênabe herûha ishal yan jî navçûn buwar çênabe lê zarokê we got ev ser wa xuya kirin divê di herareta wî daxî yan jî got pileya herareta wî yan jî taya wî zêdî 37 be divê daxî diriya dermana re û got ishal pêr çêbû divê zêde ti tiştê av duwa de yan jî sewaila bidê got ev arad berdewam kirin divê zaroka xwe bibe cembizîşk. Gava godiranê yekemîn ji zaroka te re derket hewl bit got hinek bambo şil bike û goştê diranê zarokê xwe bêpaqij ke. Wê baş be got lîstokên taybet bi zarokan wextê godiranê wa derkeve ti jê re bîne weka edada yan jî ti hinek sêv yan jî gêzer têxi destê zarokê xwe de ji ber got ev tişt êşa zarokê kêm dike û alî wî dike da godiranê wî derkevin. Diya hêja wê baş be got bi zarokê xwe re bilîze herûha ti jêr lîstokan bikire ji ber got ew zêde te dixwaze û da got wî bişêxilîne ser êşa derxistina dirana. Godiranê zarokê derketin wan paqij bi firçakê nerm herûha macûnek taybet bi temenê zarokê biçûk. Guhdarê me zarok gava godirana derdixe di temenekî pir zehmet de derbas dibe divê ûnha jê hebin bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe em pêvîne got we sûde jê girtibe ta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.